Demê Kobanê de êrîşên DAIŞ'ê li ser gelê Kurd çêbîn wê çaxê li ber çavê hemû dinyayê Erdogan çû ser mîkrofonê got Kobanê tê bikevit. Yanî wek piştgiriya dayîna hovatiya DAIŞ'ê yanî hemû giştî însan bi çavê xwe dît wekî piştgirî Erdogan ji DAIŞ'ê re dikir û ev jî bi keyfxweşiya xwe çûyîna ser mîkrofonê û hemû însanê ku îro canê xwe feda kirîn, însanê ku zarokê xwe li wê çaxê feda kirîn li ber Kobanê de, li ber axa Kurdistanê, li ber hovîtiya DAIŞ'ê li hemberî wî sekna xwe dayî diyarkirin. Erdogan wî çaxê digot ev yanî ev doz wekî dozekî ya xwe dît. Çawa yanî wê çaxê Kurd hatin binpêkirin, Kurd hatin qetilkirin, bi sedan, bi hezaran însanî yanî însanî mexdûr, însanî feqîr di nava Kobanê de bê war, bê cih hatin hiştin. Û hovatiya DAIŞ'ê bi giştî cîhan pê re bî şahid. Yanî em îro bi çavê cîhanê temaşeyê Erdogan bikîn, yanî cîhan jî wê demê piştgiriya Tirka ji bo DAIŞ'ê kirî, yanî paşguh kir. Divê wî çaxê yanî ji Erdogan re nehat xwe qebûlkirin. Em dizanîn pitirînê xwe desteka DAIŞ'ê ji dewleta Tirk diçû. Yanî gelê Kurd Giştî li xwedî li Kobanê derket, hemû ji bo seferberligê rihê xwe dan be top û tayaran û dan be hovîtiya DAIŞ'ê. Ser Kobanê de çûn ji bo piştgirî kirina gelê Kurd yê li wi derê, ji bo piştgirî kirina gelê Rojava ji bin wê hovatiyê xilas bikin. Hemû kesê ku li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê berê xwe dan Kobanê, em dizanîn ku her yek însanê ku dibêje ez xwedî wijdan im, wî çaxê yanî li mala xwe ve nesekinî, niha wekî darizandina însanê ku îro bi îrada gel hatî hilbijartin li Bakurê Kurdistanê, wî çaxê çawan yanî destekdayîna Kobanê, çawan Destekdayîna gelê Rojavayê Kurdistanê hemû kesên ku siyasetmedarên li Tirkiyê jiyan dikirin û hemû kesên ku em bêjîn bo îrada gel hatî hilbijartin ew jî bi desteka xwe di wê derê de xwe diyar kirin. Dehan salan yanî 50 salan bide ew têne darizandin û têne cezakirin. Ev jî di ber çavê hemû cîhanê. Mesela çawan demê Kobanê ew heqsizî û neheqî û bêmafiya ji Kurdan re cîhan çavê xwe jê girtî, niha jî yanî însanê ku îro li zindanan hatîn cezakirin wekî Selhadîn Demîrtaş û hevalên wî li ber çavê hemû cîhanê bi heqsizî yanî hatîn darizandin û hatîn cezakirin bi wan re jî jinên siyasetmedar Wekî Fîgen Yuksekdag awane jî para xwe ji vê girtin bi seh salan hatin cezakirin bi cezayê zindanan. 2014 heta îro yanî ev neheqiyê ku li gelê Kurd hem li Başûr hem li Bakur hem jî li Rojavaya Kurdistanê ev neheqiyê ku îro Hem tang û topên tayara hem jî milê destekdayîna DAIŞ'ê hem DAIŞ milê xwe ve hem jî dewleta Tirk êrîşên ku dibin ser gelê Kurd li her çar parçe em ê çawan wekî gelê Kurd em ê çawan berteka nîşan bidin em ê çawan yanî vê tiştê li ser xwe li ser gelê Kurd li ser mirovên ku îro mafê wê yanî ji derve heye ku bi dengê gel hatiye hilbijartin Siyaseta xwe û karê xwe bide rêvebirin, îro li zindana têne hiştin. Em ê wek gelê Kurd vê çawan binêrxînîn. Em bi çavê xwe dibînîn nêzîkatiyên dewleta Tirk li zindanan çawa ye, hevalên ku îro gelê ku îro di bin siyasetê de dikevin zindanan nêzîkatiyên xwe çawan raberî wan dikin. Ev jin dibe, xort dibe û ev dayikên 70 salî dibe, yanî tu ferq û cudahî nehiştîn yanî navbera wan de. Nêzîkatiyên xwe yên hovane, nêzîkatiyên xwe yên nebaş, yên şaş, yê ji derveyî ehlaqî, ji derveyî mirovahî li ser hemû girtiyên me yên zindana didin meşandin. Em jî wek gelê Kurd em vane şermezar dikîn. Em ê heta dawî desteka însanên me yên di zindana de em ê desteka wan yanî em ê piştgiriya wan bikin, em ê desteka desteka xwe ji bo wan pêşkêş bikin. Em wek gelê Kurd em ê her tim hem ji bo rêbertiya xwe hem ji bo girtiyên xwe em ê çalakiya derbêxîn, em ê meşa derbêxîn û mafê girtiyên me heye ku yanî hevdîtin bi malbata xwe re çêbike, rêbertî jî eyne wekî girtiyên siyasî bê destgirtin. Yanî hemû kesê ku îro li zindanan yanî mafê wê heye ku bi malbata xwe re hevdîtin bike. Ev cezayê ku vi dawiyê li wan hatî birîn bi rastî em pir êşiyan e, em pir yanî ev însanê ku îro ev cezayek lê hatî birîn ne tenê ji bo şexsiyeta wan e. Ev em dizanîn doza Kobanê doza me giştî kurdan e.